Temaşevan û guhdarên ezîz dema we xweş bê ez Lewend Mihemed ji bajarokê Girkêlêgê careke dî ez bora me xelekeke nû parçek ji lîkolîna min li ser herêma Dêrik îşev xeleka me li ser bûyerên dîrokî di herêma Dêrikê de û tiştên şehristanî û ava wê û cihê geştyariyê em hêvîna ku hûn demek xweş me re derbas bikin û ez we spas dikim ji guhdariya we re û mamosta Elî Golo ku ev derfet da me di kanala wî ya YouTubeê de em va vîdeoya bela dikin ji bo agahî bigihîna miletê me li ser dîrok û herêmê wî ne. Berê me got em ê ser bûyernê dîrokî li herêma Dêrikê qewimîn. Em tev zanin Fransî sala 1920 piştî Fransî ketine Sûrî de bin dagirkeriya wêna de mexfereke wa li Endîwirê hebû, li Demirqapû, li Zexîrê hebû, li vê herêma me Dêrikê. Fransiya gelekî alîkarî didana Siryanê herêmê, didana Mesîhiya bêhtir Siryan. Heta Seyda Cigirxwîn digot ku Fransî dixwazin keyanek, welatek ji Siryaniya re çêbikin, navê bikine Siryanistan. Va Fransiya alîkarî bêhtir bi Xiristiyana re dikirin dijî Kurda û gelek fitne û gelek nakokî û alozî û şer gelek devera peyda dibûn. Wek em tev zanin şerê Beyendûrê de çawa Rogan hate kuştin û herdu dabtê pê re Roberto û Karêz jî pê re hatine kuştin. Ev Rogan engî mesûlê we gotî berpirsyarê Fransiya bû di herêma me ya Dizîrê de yê Fransiya bû. Vê va herêmê me jî herêma Dêrikê gelek nakokî di neqeba Fransiya û û alîkarê wana Xiristiyan dijî Kurda dirabûn. Yek ji wana şewata gundê Qezerceb. Gundê Qezerceb hat çewtandin, çendê mala û çendek hat kuştin şehîd ketin û gelek miletê wêna ji koçber bûn. Ji ber Xiristiyana ew jî çekdar bûn. Alîkarî bi Fransiya re dikirin û Fransiya pişta wan girt dijî Kurda û gelek me got fitne derketin. Gelek ji gotî kesên xuyayî herêmê dihatine girtin û di rêkirina hepsa gotî zindana Beyrûtê yan Dêra Zorê gelek nakokî wilo derketin piştî Qezer Cehbûlo hat çewtandin û milet pêşa wa rabû û nakokî gelek çêbûn. Vê tariyê heta Brîtanî hatin ji Urdunê General Glob hat hatin û rûniştin li herêmê vê herêma me Dêrikê rûniştin mala Şêx jî û gelek wicehaê mintiqê jî tê de hazir bûn wek gotî musalahe kir wek gotî levhatine kirin ev gotî ji bo dexena ferehtir nebê ev şerê li Qezerçevê çêbûyî û ew şewata wêna û nakokiya ku nexeba Kurd û Fransiya û Kurd û Xiristiyane de. Piştre gundê Hinêwiyê jî gundê Hinêwiyê jî Fransiya ew şewitand şerek navbera wî û miletê wê de derket. Şehîd Remo Feqa mezinê mala Koro bû, bavê rehmetê dengbêjê Kurd Silo Koro bû. Sala 1941 de gund hat şewitandin û wek şerekî tê de çêbû, şerekî ne hemberî hevdû bûn, Kurd ne hemberî Fransiya bûn. Miletê wî na gotî koçber bû, çûne wa gundê dora dora wî gundî. Me got rih şehîd Remo Feqa mezinê wê malê bû, wê malbatê bû û ji eşîra Bêdara bû û çûne çend gunda. Yek ji wa gunda çûne Er'ûrê Kurmanca yan Emoqûno jêr dibêjin. Li wî gundî jî nikarîbûn wê derê mênin. Şemara ew gund bin destê Şemara de bû. Nehiştin wî gundî mênin, xanê wa şewitandin û çend cara lev xistin û talanî li wa kirin heta ku ji gund careke dî derketin û bar kirin, sala 1962 a de bû û bela bûn ev eşîr û ev gotî miletê Hinêwiyê û yek ku yê ku hatin li Erûr cih bûn piştre bela bela bûn hinek çûne Girê Dêra û hinek çûne Girê Reş û hinek çûne gotî gundê Dîl dora wana cem mirovê xwe. Kesekî Kurd kesekî Kurd hebû dabit bû jêr digotin Hemîd Beg li Dêrikê hate kuştin. Dêrikê hate kuştin destê Xiristiyana. Destê Xiristiyana hate kuştin. Xiristiyan jî me got çekdar bûn, alîkariya Fransiya dikirin weka komek leşkerî wa jî hebûn. Ev însan zanekî Kurd bû, dixwest alîkariyê bi Kurdan re bike. Gelek cara nakokî derketin pişta Kurdan digirt. Lê mixabin ev kesê baş hate kuştin û Kurda jî qebûl nekir. Heta me got levhatinê de çêbûn lev rûniştin. Heta kesê qatilî wîna teslîm nekirin Kurda qîma xwe neanî û gelek cara heta me got Brîtanî jî hatin hazir bû di wê silhê de û qatilê vî însanî hate xuyakirin. Zanekî gotî Kurd bû navî Hemîd Beg bû. Li gundê me yê Salihî û Şêro bûyerek çêbû, bûyereke wilo wek gotî şolê sincî bû, şolê exlaqa bû. Kesekî Kurd jineka Ereb revand. Salfa me nid mesela çima revandiye, hingî revandin zehf bû, wek rêzikekê bû lê em dibêjin çima eşîra Şemera ji ber ew jin Şemerî bû. Ew eşîra Şemera bû weka hincetekê destê we da bi gundê Kurda diketin. Muxtarê wê, axanê wê, gotî wicihayê wê malo malo digerihan û ev axayê wa wicihayê Kurda li va gunda gelekî te'dey li wa dikirin û malê wa gotî teftîş dikirin û gelekî te'dey dikirin. Yanî heta Doktor Nûredîn Zaza di muzekera xwe de di hepseyê de sala 1961 a te'deya Erebê Şemerê li mintiqê li ser Kurda zekirandiye û anîye ser ziman yek ji wana ev bûyera ku çêbûye li gundê me got Salihî û Şêro vê talê girtin herdu girtin herdu kuştin. Em ne ser wê bûyerê disekinin lê em ser bûyera eno bû wek hincetek, bû weka hesasîkê neqeba Kurd û Şemerê mantiqê da û Şemera te'deyî li gundê Kurda kir û li miletê Kurd kir bi hinceta wêna mal bi mal gund û gund digerihan û te'deyî dikirin. Ev bûyer sala 1958 de bû. Girê Dêra. Şerek lê çêbû. Girê Dêra şerek lê çêbû. Girê Dêra jî gundekî bakurê rojavayê Girkêlegê ya 6-7 kîlometre. Sala 1867 81 kes tê de hate kuştin, şehîd ketin. Jê re digotin Erebê me yê Bedû bes em ê bi nav kin dibêjin Şêx Ebdkerîm Cerba. Êleke Şemerî wî jî îdare dikir êleke Şemerana, êla Şemera, Şêx Ebdkerîm Cerba gelek Erebî dî jî pê re alîkar bûn, berê xwe dana vê herêma me, dixwestin va gundê me hemûa bikine bin destê xwe de, yek ji va gunda Girê Dêra bû, gundê Girê Dêra şer di wir de me got 81 insan tê de şehîd ket. Muxtarê wî gundî Osê Hecî bû. Osê Hecî yê Bêdarî yê muxtarê gund bû. Ev gotî ew jî mirovê wê eyla ku me gotî ji hênê wî yê bar kirin û hatina Erhûlê Kurmanca û li wir jî careke dî bar kirin ji ber xanê wa dihatina şewitandin. Dibêjin gelek mêr hatine kuştin û zilam di gund de neman. Jina Kurd jî desthilan û wê jî şer kir. Heta gelek wî gotî helbest ser jina Kurd derketin û ser şerê Girê Dêra em ê niha xêzekî yek ji wa helbesta bêjin. Bêje Girê Dêra xweliyê lêkin bi têra, jin şer dikin weke mêra û mêr çêtir in ji şêra. Û bi rengekî dî jî tê gotin dibêje Girê Dêra xweliyê lêkin bi bêra, Jin çêtir in ji mêra û mêr çêtir in ji şêra. Dibêjin yanî çend roja ev erebê ku hatin dora Girê Dêra dorpêç kirin, dixwestin bikevne gund de nikarî bikevne gund de ji ber gotî gund asê bû û wa jî hesabê xwe kiribû. Dibêjin deveh anîn û têrê wana çî xwelî kirin, ax kirin û dora gund ew deveh dizîvirîn. Û têrê wa qulkirî bûn, ji ber ew xwelî jê dihate xwarê, dibû toz û icac, di wê toz û icacê de karîbûn bikevne gund de û dibêjin gelek komkujî pêk anî me got 81 kes di wir de şehîd ket. Pişt re gilhê wa hate kirin. Sengî bi tabê ev mintiqa hemû, ev herêm hemû di bin siltanet destê Împeratoriya Osmanî de bû. Dibêjin ketîbek leşkerî rêkirin lê gerehan ew Ebdilkerîm Cerba dîtin, li Bexdayê dîtin, girtin û şeneq kirin, îdam kirin, şeneq kirin û carek dî ehlê gund vegerane gund û dibêjin arîkarî jî ware kirin û ew gund niha heta niha hê mewcûd e û miletê wê hê tê de ye ser axa xwe ye. Û navê bû girê dêra ji ber du kenîse du dêr lê hene û du girin her girek ji wana dêrek sera ji vê yekê jê dibêjin girê dêra. Li gundê Eleqosê sala 1924 a mixabin bûyerek çêbû nexeba Kurdê Êzîdî û Şemmer Bwara bûn û navbera gundiya da û xweyê gund Mala Hecî Osman bûn. Ez dibêjim navê wan Mala Hecî Osman bûn. Dora 60 kesî di wir de hate kuştin. Ev li gundê Eleqosê. Ev wêne ya girê dêra ye, ewa gireke bilind e, dêrek li ser e, kevin li ser e. Me got li Eleqosê sala 1924 a de bû. Dêrna Axê sala 1927 li bin destê Tirka de bû. Frensî jî li herêmê bû lê Frensî ev gund gundê Dêrnê bin destê Tirka de bû. Ev gund hate bi qesifkirin gotî wêran hate gotî bombebarekirin û hate şewitandin. Gotî di rêya dabitê Tirkî re yê ku ev şewat kirî û bombebaran kir navê wî ne Elî Bêk bû. Milet baz dan çûne gundkê Gundik yan jê re bijin gundkê Şelal niha. Ew gundik jî careke dî hate qesifkirin û hate şewitandin. Milet mecbûr bû berê xwe dana Mûsa Gewra. Ji ber Mûsa Gewra Rojhilatî waya we gotî bin destê Fransiya de bû. Û sala 1930 de yek ji wa eskerê Tirk hate kuştin navî Demir Elî bû, tirba wî niha mewcûd e li Dêrna Axê. Hingî Tirk gotî ji Dêrûnê derketin û Fransî jî careke dî ketine tê de. Êdî ew herêm herêma gotî Dêrna Axê ew jî ket bin destê Fransiya de. Gundê Çalika Sala 1962 a de mixabin bûyerek lê çêbû hate şewitandin gund 50 kes ji bêhtir zarok û jin tê de hatine şewitandin ew jî wek yanê nêzîkî şewata gundê Eleqemşê Eleqemşê li Kurdistanat me ya Tirkiye Bakura li wê derê jî gotî gelek kes hatine şewitandin yanî heta tê gotin jê dibêjin Holokosta Kurdî. Bûyereke dî jî çêbû neqeba Tirka û çend Erebê bêhtir yê cewala alîkar bûn bi wara li aşê aşekî avî hebû neqeba Badyanê û Kêşkê de sala 1900î wek şerekî li wir çêbû seh kes hate kuştin di wî şerî de û sisê ji gundê ji wa gundê me yê aliye sê zilam ji gundê me yê aliye û seh kes ji Tirka û ji wa Erebê ku bi wara alîkar yê cewala Ev di aş li êş ev mişkile çêbû li neqeba Badyanê û Kêşkê de aşekî avî bû û ew mintiqa ew herêm gelek aşê avî lê hebûn. Gundekî dî jî heye jê dibêjin Şorik. Şorik niha ne hez niha nîne ev gund nemaya. Nêzîkî Digurka bû neqeba Digurka û Er'ûrê Kurmanca de bû. Û gotî bavkekî Omerka eşîra Omerka li wê dê bû lalika bûn. Jê re dibêjin Şorkê Mihemed Elî Mehmûd. Li wê derê mala paşê paşayê Şemerî qîma xwe neanîn ji gund derxistin û erdê wan ji wan standin. Niha ji sicillatê dewletê de eqarat dewletê de navê wî wa eqarata Şorî tê nivîsandin Şorî û bi kurmancî em jê re dibêjin Şorkê Mihemed Elî Mehmûd. Ev gundê wa bû ji wan standin û erdê wa ji wan standin. Paşayê Şemerî qebûl nekir û erdê wa xist nav erdê xwe de. Bûyernê dî li gundê Tilcemanê jî neqeba gundê Tilcemanê bi xwe gund bil esas gundê Abasa bû. Lê niha gund gotî Omerka tê de ne. Bil esas gundê Abasa bû, eşîra Abasa. Gelek gotî çend û gotî nakokî neqeba wa û şemera derketin. Şemera dixwestin Tilcemanê jî bikin destê xwe de û herin wa gunda hemû. Lê li pêşa wa rabûn, nikarîbûn gotî Tilcemanê ji wa bistênin. Ev jî we gotî navbera 1920 heta 1930 de gelek wilo nakokî li wê herêmê derketin. Li herêma me ya Koçera jî nexeba Koçera û Şemera de gotî şer çend cara derket. Naîf Paşa yê gotî serok êla me ya Mîra wî jî wek rehmetiyê bavê xwe yanî li pêşa wa sekinî. Sala 1903 de şerek navbera wa de derket, di kes hatine kuştin, birayê Dihamê Hadî bû û kuramê wî nabû, yek jê navî Milêha bû, yek jê Bineyyan bû û ji hingî pê de sekinîn û gotî ew herêm nehiştin şemara bikevine tê de. Dixwestin çêriyê wa wa gundê wa, çêriyê me yê koçera ji wa bistên bikevine wa gunda de. Şerekî wilo biçûk li navê wî şerî kirine Girê Tûkê. Sala 1927 dîsa Şemara û hinek bwara bûn dixwestin dixwestin werin dîsa va gundê me yê aliya bikevne tê de û pezê wa hatine dizîn di wî şerî de çendek Şemer hatine kuştin û pezê xwe ji wa standin û gundî vegerane wa gundê xwe hingî ji şewata Dêrna Axê derketibûn çûbûne hingî gundgê Şelal. Gundkê şer a li wê dê bû vegerana wî gundî ev gotî jêr dibêjin şerê tûkê. Ev ew tirba wî kesê me gotî Tirka li Dêrna Axê Demir Elî ev kêlê tirba wî naya. Ev gundê Tilcemanê ye. Herêma Dêrik gelek mealimê şehristanî lê hene, mealimê gotî dîrokî lê hene, şûnmay şûnwar lê hene, mealimê exnîgarî lê hene, mealim coğrafiya wek erebî tê gotin. Dêrik û herêma wê ne. Yek jê Sira. Ev Sira niha li Dêrikê bi erebî Dar el Hikûma Sira carê cihê gotî qeymeqamiya wê bû niha cihê bûwa cihê esayîşa me ya Rojava. Sekena eskerî ya Frensî, Qijila Frensî sala 1928 de hate avakirin. Frensî ava kir kevrê reş û hê me gotî mewcûd e, esarê wê hê xuyana û hê hêtinê wê mana. Kenîsa kevin Kenîsa kevin ev suretê qijlê wanana, qijla eskerî Frensî ne û ev gotî yê kenîsa kevin. Kenîsa kevin dibêjin ya herî tişta kevin di herêma Dêrikê de ev kenîse ye. Dîroknasê Kurd Behcet Ehmed dibêje gelek ara hana gotî gelek Rayî hana li ser avakirina wê dibêje, rayek jê dibêje eyamê Behram el Xamis. Behram el Xamis qernê çarê mîladî de hatiye avakirin û rayeke dî dibêje qernê pênca de hatiye avakirin. Wesîqek Brîtanî heye dibêje sala 428 mîladî ev kenîsa ev dêr hatiye avakirin û wek gotî dîtinê dî jî hene dibêjin heyamê Kisra Anoşêrwan de hatiye avakirin qernê pênca de. Bêhtirî wana dibêjin neqeba qernê çara û pênca de. Ev dêr sala 1393 Teymûrleng gotî ev herêm tev da pêşa xwe û dagîr kir û tev wêran kir û tev şewtan. Ev dêr jî yek ji wa tiştê ku hatî gotî wêrankirin û xirakirin. Sala 1393 di rêya fîla re fîl anîbûn û tişta herî zehmet ber da pêşa xwe bi wa fîla dişkandin û dana erdê û wêran dikirin. Ji ber vê yekê jî me got nexeba qernê çarê û pêncê de bêhtir heta li gotî jêderê me yê xirîstiyan jî vêna dibêjin qernê çara ava bûa. Tişta herî kevin avakirî Dêrikê de ev kenîse bû. Sala 1954 ev dêr careke dî û gotî hata nûkirin, nû avakirin û gotî wilo xisûsiya wê taybetiya wê hiştin lê û gotî nû kirin. Dîroknas. Me got Behcet ser vê dêrê diştexilê û dibêjê ew zeyta zeyta gotî pîroz yan jê dibêjin nîron yan mîron tê de hate dîtin. Çîroka wê hinekî wilo dûdirêj e. Em herin tişteke dî kehniya leşkerî. Kehniya leşkerî navê ji ber ku leşkerê Fransî dihatin ser û ava xwe ji wir bir navê kirina kehniya leşkerî ew xwe navekî wê Kurdî kevin heye resen jêr dijin kaniya Masîlî. Evna kehnîkek bû miletê Dêrikê û herêma Dêrikê tev wê nas dikin lê niha mixabin ew kehnî nemaye gotî piştî avahî çêbûn piştî gotî cisir çêbûn niha gotî cihê wê xuya nakê ketiye bin rê de û bin cisrekî ji wana de. Quba Elî Şêr yan Quba Baosê. Hinekî çîroka vê dûdirêjî heva em naxwazin dirêj bikin niha bûa mezarê Şehîd Xebat li wê derê ye, bi hezarê bi seda û belkî ser hezarê ketiye gorîstana şehîdê me yê Rojava ye piştî ev aloziya Sûrî 2011 dest pê kir ev gorîstan wê derê hate çêkirin cem Quba Baosê ev Quba Baosê Dîroknas Behcet Ehmed dibêje ino Îraniya rewicandin wilo ayîna ser ziman navê Quba Elî Şêr lê bikin navê Elî Şêr xwe Elî Şêr em tev nas dikin Elî bin Ebî Talib a. Dibêje ev ta esas ji vê re nîna ne Elî di vê dêrê derbas bûwa û ne gotî ne tirba wî li vir e bileks navê Quba Baosa ye kevin 8 kîlometre dûrî Dêrikê ye û Wek gotî ev Baosê ji ku dê hatiye dibêjê yekî yekî gotî yekî gotî pîroz bû yekî dîndar bû hate kuştin ser destê Şabûr û Şabûr bajarek xwe ava kir ji ber dexena Romana gotî bibînî Roman çûn û hat nawa di wê herêmê dê çawa ye û rêya Herîr ya hevrîşmê gotî muraqebe bikê û nehêlê mesîhiyet zêde bibê li vê herêmê. Şabûr bajara şor ava kir, navê wî bajarê jî niha bajarê Pêşabûr e wan hat cem Sêmalka nêzîkî gotî mebera me ya sînorî ye. Pêşabûr bi wê hatiye naskirin bi navê wî kesî wî ev kuşt. Baos kuşt me got Baos kesekî dîndar bû. Tirbek jî li wê dê hate dîtin, ew tirb jî mixabin wa salê çûyî de kesê heke diz bin, heke rejîma Sûrî bê ew tirb vekirin, heke tiştin tê de hebûn jî ji ber wilo dihate gotin digot xezîne ne, lê hema bi nav nav ino tirb çêkirine lê bi xwe xezîne ne. Heta digotin digot herêma me ya koçer a, miletê me yê koçer wextê diçûna havîna diçûna zozana digot perê xwe û zêrê xwe û tiştê xwe di wê tirbê de diveşartin. Ji ber kesek nikarê bi ser de werê ji ber cihekî pîroz e got heta divegerihan zistana divegerihan. Wilo gelek çîrok jê re tê gotin. Miletê me jî diçê ziyara vê qubêtkê û vê tirbêtkê dibêjin gotî Nexweşiyê wa pê sax bibin, gotî miradê wa pê gotî pê bibê. Gelek heta niha jî xelk diçine wê derê ziyara wê na dikin. Dara dara gotî berûyê li ser çiyayê gundik. Dara berûyê ser çiyayê gundik dibêjin emrê wê zêdetirî 350 salî ye. Û yê ku ew çandî Brahîm Axa ye. Brahîm Hesen Axa ew jî emîrek ji Omeraê Îmara Behdînan ya Kurdî bû, yanî ev jî gotî yê eşairê Ebas a, ew jî me got ji Omeraê Behdînanê bûn ya gotî Îmara Behdînî. Ez dibêjin hê asarê qesra wî hê li wê dê heye ser wî çiyayê Qereç ser çiyayê Gundik û ew dar emrê zêdetirî 350 sala. Kenîsek heye li gundê Birebeyta. Ew jî gotî Bakurî Dêrikê ya. Bakurî Dêrikê ya gundê Birebeyta. Ev berî em behsa wê kenîsê bikin ev mezarê şehîd Xebat yê şehîda li Quba Baosê ya. Ev jî suretê Quba Baosê ya. Ev dara dara berûyê ya ku li ser çiyayê ser çiyayê gundik e. Bêjin Kenîsa Seyid El Ezra gundê Berabeytê emrê wê ew ji qernê pêncê mîladî ve ya. Ev kenîsa kevna her sal pazdehê eyarê gotî weke cejneke wê heye li wê derê cejneke wê heye her sal gotî li wê derê xelk lê kom dibin û wê cejnê pîroz dikin. Pazdehê eyarê Sala 1800ê careke dî ev kenîse hate nûkirin, nû avakirin. Bi sedan hena girê me yê gotî eserî di herêma Dêrikê de. Her girek û her gundek û her cihek çîrokeke wê heye û dûdirê jî heve. Bi deha me got gir hena, li Endîwerê gir heye, li Girbalat heye, Berebeytê heye, li Fîzo heye, Kevirê Dena, Nebî Sadî, Dêrna Axê, Tilceman, Giziyaretê Abasa, Qesrok, Xana Serê, Helêq, Qerxo, Elî Bedran, Girkêlegê ev hemû jî û ji xeyrî vana jî bi seda gund hena gir her gundekî girê wê hena ev ev girê wa temam asar in eseriyat in gelek gelek polik lê dîtina gelek timsal lê dîtina gelek gotî şerbik lê dîtina yanî Tilcemanê timsal û polik tê de dîtin girê helêq da sûrhek yanî hewşek Hêtek dora du mitroa bilind tê de dîtin. Girê Xana Serê yan jê re dibêjin Girê Abasa girekî herî kevn e. Profesor Victor dibêje yanî gelek şehristanî li ser vî gundî û ser vî herêmê re derbas bûne. Xana Serê em zanin inu xan lê hebû. Hêd emê gotî rêya Terîq el Herîr wek jê re dibêjin ev kerwanê ku dihatin bêhna xwe divekirin. Li wê li wê xanê bêhna xwe divekirin. Ew xan jî nivîsandiye û bi navê Îbrahîm Hesen Bêka û gotî sakek Osmanî heye hê bi navê wî naya. Ev xana serê heta navê wê ji wê hatiye. Xana li ser rê yanî xanek hebû li ser rê bû. Gund mesela gundê Girbalat girê wê gelekî kevn a. 5000 sal emrê vî girî wek Mudîriya Asarê Helebê dibêje, Li ser serê gird nîvê wê de bîrek avê heye, gelek gotî enfaq tê de hene, girekî herî kevn e. Li gundê Tokil xirbek dîtin, xirbê cihwa jê re dibêjin û gelek asar tê de dîtin. Gundê Giziyaret, girê Giziyaret gotî gelek hedarat û gelek şehristanî û gelek asarat vî gundî de, di vî girî de dîtine û Karekî kar jêr divê ji ber divê gotî pispor lê kar bikin. Gundê Er'ûrê Kurmanca yanî gelek muhr lê dîtin, tenûr dîtin, di hundirê wa tenûra de hestûyê insana bûn. Li girê dêra me got du girin, her girekî dêrek kevn li sera, asaratnê gelekî balkêş tê de hebûn. Ev hemû jî ev girêhnê hemû jî ev hinek wênê va girana. Li gundê Gulîcê gundê Gulîcê daristanek heye jê re dibêjin darê qezik. Dara qizik. Li herêma herêma ma û belkî li Rojava temam ti deranînin illa li vî gundî dara qizik. Jê dibêjin emrê va dara bi sedê sala ye û dibêjin ev dar xwarina herî herî wek gotî Balkêş bû li cem kurma kurma qez kurma gotî dûdetil qez kurmancî jê re em dibêjin ya ku hevrîşim hevrîşim çêdikir ya gotî herîr çêdikir. Li ti dera nînin ev darek niha li wê dirê hena emrê bi sedê sala ye. Mesela gundê Elî Bedranê heya sê çitê pîroz lê hena mezarê Elî Nîvê meqberê de nîvê goristanê de ya û mezarê xwehawî Bedrê ji vê yekê navê gund bûye Elî Bedranê, navê Elî û Bedrê. Dibêjin her du jî çîroka wa dûdirêj e, dibêjin gelekî gotî pîroz bûn. Mezarê sêya jê di wî gundî de dareke tuwa mezin lê heye dibêjin qurmê wêna zêdetirî mitr û nîvê ye û zêdetirî 40 mitrî dora xwe erd girtiye û emrê wê belkî bi hezarê sala ye û kes nizanê kengî hatiye çandin. Û di vî di wî gundî de di gorîstana we de gelek tirb hene. Her tir jê berê wa bi derekî de, hinek berê wa bakur de, hinek başûr de, hinek herekê bi derekî de. Yanî gelek gelek şehristanî li vî girî heye. Milet diçê û gotî ji ber yê nexweş bê, yê gotî zaroka nayînê pîrek, yê diçine wê yê dixwazê miradekî wî bibê, diçin ziyara vî gundî dikin dibêjin gelekî gotî pîroz e. Girek heye jê dibêjin girê Eyşa Şêbanî yan Eyşa Melê nexeba Gîzaretê Abasa û Er'ûr de ya gelek kevir li vî gundî hatine dîtin. Ha ev sûret ev wêne ha ev na ev yê girka girka Eyşana Eyşa Melê lê dîtin. Bînî çawana ciharin cirnin ev dî gundî de dîtin. Cisrê Cisrê Şekir Xaç Cisrê Şekir Xaçê jî ew jî dibêjin nêzîkî weke cisrê cisrê me ye endî wê pira baf dibêje ew jî wek wêna ye yanî nêzîkî wêna ye û dibêjin belkî di wê demê de jî hatiye avakirin ev cisir niha nemaya gotî bes her du gotî qaîdê wê mana qentera wê nemaya li ser çemê Sefê ne. Em dûvra herna gotî cisrê endî were yan cisrê gotî pira bafit em jê re dibêjin yan pira bafit pira bafit gelek nav jê re têne gotin hinek bêjin pira romanî Muhendis Hozan Dêrşewî pirtûka wê heye li ser pira bafit dibêje Ev pir 5 kîlometre dûrî Endîwerê ye û 17 kîlometre dûrî Qamişlo ye, dûrî efwan Dêrikê ye û 700 metroyî dûrî Cîra Bota ye, gotiye pireke herî kevn e. Hinek dibêjin eyamê Etabîka hatiye avakirin, hinek dibêjin eyamê Roman hatiye avakirin, hinek dibêjin eyamê Sasanî hatiye avakirin. Kurê Ethîr İbn el-Ethîr Kurd e, Cizîra Bota ye, zanyarek bû. Dibêje qernê yazdehê de hatiye avakirin, dibêje pireka herî balkêş e, dibêje wezîr Cemal Dîn Esfehanî wî ava kiriye. Dibêje ji kevira û hesin û risas û kilsê ava kiriye. Behsê Fransî Paul Moller hatibû wê derê sala 1888 dibêje ev cisir emê Sasanî hatiye avakirin. Lêkolîvanekî Elmanî Ernst Herzofeld dibêje sala 1920 de ew jî hatibû wê derê dibêje qernê dozdehê de hatiye avakirin. David Nicol Camia Nottingham dibêje sala 2000 ez hatim ev cisir dît dibêje ev cisir ev pir neqeba 1143 heta 1163 de hatiye avakirin. Hikûmeta Sûrî, rejîma Sûrî navê vî cisirî vê pirê dibêjin pira Romanî gor asa mudîriya asarê Sûrî û dibêje ev pir kerwanê bazirganî temam sere derbas dibûn û ev pir Em jê dibêjin pira Îslamiya Eyûbî jî sala 1164 a û navê vî vê pirê gelek in. Jê dibêjin pira Bazbidê. Navê Cîra Bota bû. Dibêjin gotî Cisra Cisr İbn Amr Erebî jê dibêjin. Pira Yafis jê dibêjin. Pira Zinkî jê re dibêjin. Pira Diclê jê re dibêjin. Pira Endî wer jê re dibêjin. Pira Bafit jê re dibêjin. Û navek dî jî heye dibêjin Pira Cizîra Biçûk û tayalî dawî dibêjin Pira Çeqmaq. Yani gelek nav jê re têne gotin. Yani bilindbûna êna dora 15 metroya sê qenterana wilo wek hêkêya gotî daîrî gotî beydewîya wek erebî Her rekîzek dikeve gotî 10 metroa qaîdî wîna dora 10 metroana û 3 metroa bilind in û heta niha suretê ebracê felekî li ser in gotî hatiye neqşandin ser wa wa kevrê spî yani dibêjin wek dîrok dibêjê dîroknas dibêjin dibêjin yê ava kirî hosta Henna bû dibêjê di ayemê Romaniya de bû dibêjê ava kir dibêjê destî jê kirin Destî jê kir Emîrê Cizîra Bota destî jê kir got ji bo tu ti cisirî dî ava nekî dibêjin pişra xebero çû pira Delalê li Zaxo carekî dî wî ava kir destekî jî bû lê karîbû ava kê. Yanî bêhtir ev pir weke Ibn el-Esîr dibêje Wezîr Cemaleddîn Esfehanî wî ava kiriya di emê Selcuqiya de. Û me got gelek lîkolin lîkolvan ziyara wî kirina û serdana wî kirina hema her pireke herî kevna yani neqeba qernê yazdeh û dozdehê de hatiye avakirin. Bel gelek ara hena hinek bê qernê yazdehê de hinek bê dozdehê de ev wênê hinek ji wênê wêneyê kevnin ev yê Brîtanî George Bell wî sewirandiya di sala 1909 de geleke ziyara wî jî kiriye. Suret hinek wêne kevnin, hinek nû ne. Ev hemû yê pira baftin. Wek me me timama me dît berî du sal û sê sala rejîma Tirk ya dagirker dixwestin vî cisrî xerab bikin û av berdane ser û demekê ma bin destê wa de jî lê carekê dî vegeraha gotî vegera gotî girêdayî Rojava. Ev wênê wêne milet herdem ziyara wê dikin cihê giştiyariyê ye, cihê gotî wek siyaha milet cihê wê derê ew der gelkî xweş. Gelek mealimî dî jî hene û tiştin têne gotin, tiştin jê ne mewcûd in jî têne gotin. Weke Ciwa Colo dibêjin inu cokeke kevn bû ji Tirkî av dihat heta giha Çiyayê Şingalê, çîroka wê jî wilo çîrokeke wê heye. Eno av berdan ji wa gundê Tirkî ya gotî Kurdistana Tirkî av kom kirin û berdan û di va gunda re hat heta giha Çiyayê Şingalê ev dera av gihayê de gotî bû milkê eşîra Ebas e û lo hinekî çîroka wê heye. Şikefta Zembîlfiroş Şikefta Zembîlfiroş li nêzîkî gundê Şekirxaçî ye. Tê gotin ino Zembîlfiroş ev şikefta wî bû. Gelek jê dibêjin Zembîlfiroş ji Miya Farqînê bû, ne ji vê dirê bû, nehatibû vê dirê. Ev ne şikefta wî ye lê tê gotin dibêjin şikefta Zembîlfiroş şikefteka wek gotî hatiye naskirin gotî wek me'lemekê li mentiqê û dibêjin her du darê li ser çiyayê Qereçox û çiyayê ew heta ew dara li ser çiyayê Gundik jî her sê jî darê berûan e dibêjin hinekî wilo balkêşiyê dikişênê û dibêjin Zembîlfiroş lawkê Ebasî bû û keçika keçika Çilkezî hinek dibêjin Çilkezî û hinek dibêjin keçika Kezî. Û ev her du dar in û weke gotî nîşana wa ye. Yanî wilo tiştnê wilo hene hatine girêdan bi hevdû ve bûne wek me'lemek ji me'alimê gotî şehristanî û û axnîgariya vê herêmê. Li ser Çiyayê Qereçox dibêjin bajarek hebû. Bajarek hebû ji ber di eyamê di eyamê Akadiya de 2272 berî mîladê nivîsandineka Akadiye de hate nivîsandin dibêjê Xuda Aqurmenda Aqurmenda çêkirin. Aqurmenda Kurd bûn. Wek ew dibêjin. Dibêjin her careka me dixwest em herin erdê wa ji wa bistênin, me didît her du çiya miletê Aqurmenda yê di her du çiyayê de gelekî mêrxasî dikirin. Her du çiya kî ne Şingal û Qereçox. Û dibêjin Aqurmenda kî ne? Dibêjin miletê Hindoewropî ne û li Aqur tanî bîladê Cezîre Sûrî ye. Aşûrî jî Kevirekî wayê gotî eserî heye ser tê de hatiye nivîsan gotî El Aqurmenda yanî teqrîben hewa berî 1200 dusedî berî zayînê dibêje memlekeke xwe welatekî xwe misteqil li vê herêmê ava kirin û ev çiya çiyayê Qereçox nû we gotî merkeza wê bû navenda wê bû. Û di heyamê Romaniya de jî navê Çiyayê Qereçox bû Masyos û weke mersadekê ji ware bû weke mersadekê ji ware bû. Li ser Çiyayê Qereçox dibêjin bajarekî kevnar haya dibêjin ji xwe belkî navî ev bajar bajarê Zembîlfiroş jî bê. Wilo jî tê gotin. Ehlê mintiqeyê dibêjin ev 100 sal yanî berî 100 salî dibêjin bajarek hebû û me got her du darê li ser çiyayê ser ser çiyayê Qereçox yek jê ya Keçika Keziya û yek jê ya Kurkê Royal e. Dibêjin weke gotî nîşana Zembîlfiroş dê û ev bajar dibêjin bajar bû û di hem neqeba Şingalê û Cizîra Bota de ti bajar nebû ji xeyrî vî bajarê pê ve ser çiyayê Qereçox bûn û asarnê hêwlo wek gotî kevir têne dîtin gotî asarê avakirinê têne dîtin li ser vî çiyayî û dibêjin ev bajar Cihê eşîra me ya Mûsesana ya Êzîdî bû û miletê wêna jê derketin û bajar xira bû û hê asarê wê dimênin hazir. Yanî ev ştaxalî belkî hezar sal belkî jê re heye. Qesrek li Mameşûrê heye Emê Osmaniya de ava bû. Piştre êdî Fransî ketine tê de. Ev hinek wêneyê Çiyayê Qereçox in. Ev qesra Mameşûrê Emê Osmaniya de ava bû. Sala 1795 piştre Fransî ketine de û piştre niha yê niha lê Xelîl Ehmed kurê Silêman ew gotî di wê qesrê de ya. 600 metro murabaa gotî mesaheta wê na. Ev yek ji wa mealimê gotî me'hûl wek gotî kes tê de heye. Yanî jiyan jê qut nebûyî niha ew jî hê hazir e. Li Dêra Axê gelek asar û gelek tişt hatine dîtin, qel'a wê, kelha wê na, qijla wê na gelekî kevn e û gelekî gotî şer lê çêbûwa. Dibêjin heyamê Selûqis bû. Heyamê Selûqis esker li tê de bûn, Isqenderê Mekdonî û Memalîk û Tirk û Elman û Frensî û piştre Derek û Şirta û piştre gotî Sûrî ketinê de. Yanî ev hemû ketine tê de. Yanî me got Selûqis û piştre dibêjin eskerê Isqenderê Mekdonî û Memalîk û piştre Tirk û piştre Elman û Frensî û talî Derek û Şirta. Piştî ku Fransî derketin ew ketinê de. Ev keleh hê mewcûd e, ayemê Tirka ve mewcûd e ji kevn de û berî wana û ayemê Fransîya de hate nûkirin. Sala 1928 de hate nûkirin weke mersedekê bû ji ware bû. Av tê de hebû, bîr tê de hebû, sûr hawê hebû, mistewdaat tê de hebûn, ember cihê sewalê wa hebû, cihê dewarê wa hebû, cihê hespê wa hebû. Gelek enfaq tê de hebûn yanî dibêjê wek bajarekî bû. Ji ber Dêrna Axê dîrokî de dîrokê de dikete ser rêya Hevrîşmê, Terîq el Herîr ya gotî bazirganiye ya tîcarî. Di hemê Reîsê Sûrî Şikrî Quwetlî de jî hate nûkirin. Ew girê girê Dêrna Axê gelekî kevn e, perin tê de dîtin hê perê Iskender Meqdonî bûn. Perê gotî ayemê Iskender Meqdonî bûn. Tiştek dî jî li Dêrnê heye jê dibêjin Kavildasîno. Kavildasîno hê asasatê gotî avakirinê ya û dibêjin belkî girêdaye bi îmara Dasin ya Kurdiya Êzîdî 1236 a. Dibêjin belkî ev bi wê ve girêdayî bê bi wî navî hatiye. Û Dasin navê çiyakî ya nêzîkî Mûsilê ya û miletê wê na jê re dibêjin Dasinîn. Yani dibêjin ev nav belkî ji wê hatiye belkî ev jî bi wê ve girêdayî bû bes kavilekî kevn e û asarê hê avakirina wê hê xuya na. Belkî wênê wê jî hene. Ev qijleya ya kelha wêna ya. Ev hav kavil kavil dasîn û hê esasê wilo kavil a. Û hinek sûretî keviran ha. Xan jî hebû li Dêrna Axê. Ew xan jî me got bazirganî çûn û dihatin xwe li wê dê rehet kirin. Hê jî asarê wê xanê hê mewcûd in. Hicra Hecî Mihema jî li wir heye, quba Şêx Yehyayê Sipkî jî heye û tirbnê eserî jî li wê dê dîtin, tirbek jê dîtin sala 1529 ya Şêx Husên, kurê Şêx Seyîd Ehmedê, Şêx Brahîmê, Şêx Eliyê, ziriyeta Hecî Mihema. Tirbekî eser, tirbnê eserî ne, emrê wa zêdetirî 500 salî ne. Li vî gundî hatine dîtin gundê Dêrna Axê. Cihekî dî jî heye jê dibêjin Mişayixê Dehlê. Tirbek li wê dê heye di goristanêk de navî Mişayixê Dehlê ye kesek nizanê ev kî ye û ji ku hatiye û ka emrê wî çiqas e. Bes bi seda tirb li wê dê hene tirbnê herî kevn in û ew herêm cihekî gelekî xweş e dar lê hene av lê heye kehniya wê şev û roj û zistana û havîna kehniya wî naçikê darin li wê dê hene belkî emrê wan a hezarê salan e ji ber hingî mezin in. Û kevir li wê derê zehf in, gelek kevir hene û lo di dê nîşandan ino avayî li vir hebû, tişt li vir hebûn û gelek dibêjin tirbê eserî jî li wir hebûn. Rejîma Sûrî jî û kesê di va kara de jî dikin dibêjin ew tirb hemû vekirin, hemû asarat bûn, hemû zêr bûn, kesek nizanê kî ew tirb vekirin. Bes wek avayî ino avayî li va li wê derê dibêjin hebû. Ji ber asarê wê gelkî dê xuya kirin. Nêzîkî Girkêlekê ye dora 10 kîlometre bakurê Girkêlekê ye. Gelek aş jî hebûn di herêma me de, herêma Dêrikê de aşê avî bûn, bêhtir mintiqa me ya Aliya, herêma Aliya, Neqba Badiyanê û Kêşikê de emrê wan a sala 1900 û berî wêna jî gelek aş hebûn. Gelek gotî tirb hebûn, gelek tirb di herêma Dêrikê de hatine vekirin, xelkê dizîn û xelkê vekirin, yanî mixabin ev hemû jî belkî kenzek bû weke gotî xezînek bû, belkî gotî semyanek mezin bû ji vî miletî re, ji dîroka vî miletî re, lê mixabin xelkê hemû dizîn û vekirin. Li herêma Dêrikê gelek cih hene cihê gotî geştêna, cihê gerêna, cihê xweş ên xwezaya wê gelkî spehî ye, miletê me ziyara wê dikin wek wek Kûder, wek Endîwer, Swêdîk, Çemşeref, Çiyayê Qereçox, Zihêrî, Wanêk, Quba Baosê, Kaniya Xeyda, Pira Bafêt, Seda Celo, Seda Borzê, Gundê Pirik, Gundê Berebeyta, Mişayixê Dehlê, Gola Bendava Çelaxa û Bendava Zexîrê, Niwala Helêq, Niwala Kêşikê, Niwala Xirabê Xayên, Gundê Xuşêniyê, Gundê Eleqosê, Çiyayê Gundik, Heyaka û Sefan, û Carûdî û Girê Spî û gundê Bakirwan û Lotika û bilî wana bi deha hena xwezaya va gunda û va herêma gelkî spihiya miletê me di bihara da havîna da ziyara wa dikin û cihê geştiyariyê ye. Û li herêma me Dêrikê gelek cihê gotî olê jî lê hene cihê dîndarî lê jî hena cihnê wilo pîroz in. Milet ziyara wa dikin weka Me got Quba Elî Şêr yan Quba Baosê li ser çiyayê Qereçox me got dara kurkê Rewal û û Keçika Kezî heye ew jî cihekî pîroz e xelk diçê wê derê. Mezarê me yê gundê me yê Şêxê Dîn ziyara wê tê kirin. Gorîstana Şêx Mihema û û Şêx Yehya li Dêrna Axê. Û me gotî gundê Elî Bedranê mezaratê wê me gotin ziyara wa dikin cihnê pîroz in. Her wiha gorîstana Şehîd Xebat Dêrkî ya ku bi seda gotî laşê şehîdê me yê Rojava tê de na bi cih kirina. Gundê me yê mala Şêx Dêrşewî gundê me gundê Mircar Mêla Şêx û her wiha gorîstana Mişayexê Dehlê. Ev gotî cihnê wilo oldariyê ne li herêma Dêrikê. Ava Dêrikê jî ava Dêrikê jî avek ava wê zehf e. Çemê Diclê di aliyê rojhilatê wê re tê 50 kîlometrî. Hidûdek wek gotî sînora navbera Sûrî û Tirkî de. Çemê Sefên heye. Û li wê derê gola Sefên jî heye gotî bendava. Bendava Başotê jî heye û bendava gotî Borzê jî heye. Çemê Seqlan. Çemê Sefê jî talî digihê çemê Dicle. Çemê Seqlan ew jî ji bakurê Kurdistanê yê Tirkî tê. Gotî derbas dibe ew jî digihê çemê Dicle û bi deha hene gotî çemê piçûk in. Piştî Tirkî gelek bendav wa çêkirina ew çem çike hene yan av wextê zistana baran kêm bê havîna ew çem diçikihin weka çemê Girê Dêra û Helêq û çemê Kêşikê û çemê Mistefayî û Tilcemanê, çemê Ziblo, çemê Er'ûrê Kurmanca, yê Gizyaretê Ebasa û wegotî yê Zexîrê û ji bilî wan e. Bendavê li herêma Dêrikê çi ne bendav, sidûdê sidû çi ne? Seda Celo ya Sefan ya herî mezin e, 48 milyon mitr mukeeb, karê 2300 çuwal çuwal ji erda av bide. Seda Çelaxa 10 milyon mitr mukeeb e, karê 750 çuwalî av bide. Seda Wek gotî Demir Qap û Zexîrê yan bi erebî Bab el Hedîd 23 milyon mitr mukeeb e, karê 2300 çuwalî av bide. Seda Borzê sê milyon mitr mukeeb e, karê 257 çuwala av bide. Seda Hekemiyê 6 milyon mitr mukeeb e, karê dora 600 çuwalî av bide. Dêrik gelekî cihê wê wilo di rojava de cihê bilind e dora 422 mitroa bilind e heta 500 mitroyê bilind e ji gotî li ser rûyê behrê. Cewê wê havîna germ e, zistana cemidya, barana wê 543 mîlîmetre deşta, bêhtirî herêma Dêrikê deşta, erda Dêrikê herêma Dêrikê erda herî baş gotî û têra zîraetê û kevir lê herêma Dêrikê tên dîtin, kevirê baziltî yê burkanî emrê wana bi hezarê sala ye. Niwal niwalê li herêma Dêrikê de gelek in weka niwala Sefa, niwala Kasanê, niwala Zixatê, niwala Swêdîkê, niwala Helêq û niwala Kêşikê û niwala Xirabê Xayên gelek niwal wilo hene. Û ava wê ji 15 mitroa bîrê wêna ji 15 mitroa dest pê dikin û heta banî de diçê. Me got Dêrik erda wê gelekî ji çandî re baş e. Genim, pembû, nîsk, nok ev hemû lê têne gotî çandin. Heta neft û gaz jî lê heye li aliyê Rimêlan û Swêdiyê û Qereçox gotî gelek neft û gaz gotî lê heye. Dêrik, Herêma Dêrik piştî aloziya Sûrî dest pê kir 15 heyva sêya 2011 Dêrik jî yek ji wa bajarê ku herî gotî şehîd dan ji ber gotî axa xwe de ji bo herêma xwe rizgar bikin piştî herê herêma Dêrikê jî rizgar bû 2013 de tiştekî rejîmê li vir nema jê derket miletê miletê me yê herêmê piştî îdara zatî hate ragihandin îdara zatî ew îdara mantiqê dike mantiqa Dêrikê jî yek ji wan manatiqa ye û Dêrik heta heta îro îdara zatî wê dimeşênê û Dêrik bajarek Kurdistanî ye û yê mênê Kurdistanî û miletê wê li ser axa xwe ye û em ji me timama tê xwestin ku em em li xwedî li dîrok û şehristanî û exnîgariya vê herêma xwe û hemû herêmê xwe derkevin. Ew wilo bê nena yê şehristaniyê na yê exnîgariyê na yê tirbê kevnên ev cihê geştiyarî ye cihê gotî wek wetî siyaha ev hinek wênê wênana her cihekî wêneke wê heye. Hinek wênena ji çemê wênana ji ji bajarê Dêrikê ye wênekî ji bajarê Dêrikê ya muxetetê tenzîmê ya ev medarsê Dêrikê ne dibistanê wê ne û ev jî nexşeyeka gundê herêma Dêrikê bi timamî ne ev jî yek ji wan ye nexşeka gundê herêma Dêrikê ne. Ev bendavê wênana. Bi kurtayî. Dêrik herêmeke herî kevnar e. Me got vê em lê xwedî derkevin. Bi vî awayî ez gihama dawiya vê xeleka xwe. Ez bi hêvî ma ku me karîbû em hinek ronahî em bavin li ser herêma Dêrikê. Demek xweş we me re derbas kiribê em bi hêvî ne. Saeta we xweş.